Hevalê hêja pîroziyek taybet em pêşberî we ne. Îro li bajarê Tirbespiyê bi sedan jinên Tirbespiyê û gundewarên wê daketin qadan ji bo şermezarkirina êrîşên dagirkeriya dewleta Tirk. Her wiha her gel rojane li qadan li ber xwe dide, meşan û çalakiyan dadixe da ku êrîşên dewleta Tirk şermezar bikin. Di dosyaya xwe ya îro de em ê nêrîn û helwestên jinên navçeya Tirbespiyê ên ku tevlî meşê bûne nas bikin. Em li pişta hêza xwe ne, çiya bilind a em hene. Em li pişta hêza xwe ne, mîna xwe hêza wan. Hejmareke Kurdistanê hêza serobendê. Ez bêjim îro meşa Tirbestiyê ji bo ne serê kehniyê ye. Em Erdogan şermezar kin. Em heval hevalbendê Erdogan şermezar kin. Em bêjin dewletê navnetewî, dewletê Ewropa. Hemû çavê xwe girtiya, hemû guhê xwe girtiya. Ma nabînin zarokê me şewitînin. Ma nabînin zarokê me şewitînin. Jinê me kujin DAIŞ pêl qehfê wan kê perçiqînê serê wan jê kêş pêş çavê wan ve. Ma qey halê me nabînin. Got serê kehniyê xim serê kaniyê de. Gozel Kobanê xim Kobanê de. Gozel Çiyayê Şingalê xim Çiyayê Şingalê de. Ma kes bi kîr û gurnikinê ne ji Erdogan û pê ve. Serê wî biperçiqînin. Serê wî biperçiqînin. Serê wî biperçiqînin. Erdogan biperçiqînin. Erdogan tu bi ser nakevî. Tu bimrê em ê bi ser kevin. Tu bimrê tu nehatî Rojava. Bi kevira me be tu nakevê serê kehnî Erdogan. Hêdî bes a. Hêdî bes a, hêdî bes a. Bila her kes zanibe ku hêza ku karibû li hemberî hêza terorîstê ya herî Em jî weke miletê Rojava, weke dayikeke dayikeke kezeb şewitî ku îro em em ber xwe dixin. Îro dihê me 12 15 rojê me ne em vê rewşa xerab de ne, em vê rewşê şermezar dikin, em bêjine dewleta Tirkî faşîstî Erdogan ber bela xwe ji me veke dawa 40 me dike îde bes e, bes êrîşê we ku ser me tê. Têne kirin îro çend roj em li ber xwe dixin, em ê li ber xwe xin heta roja dawî, heta heta nuqte xwîn di laşê me de hebe, em ê li ber xwe xin, berxwedaniya xwe kin, em bi canê xwe, bi malê xwe, bi zarokê xwe, bi xitiyarê xwe, bi zarokê xwe yê dergûşa em ê li ber xwe xin, em dev ji axa welatê xwe naberdin, em dev ji Rojava naberdin. Bera Erdogan çi bike çi neke, bera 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 gê nebake, em em ji tehdîdê wî natirsin, em ji em ji top û tifingê wî natirsin, em ê li ber xwe xin îrada miletê Kurd. Miletê Kurd xurt e, xurt e, xurt e. Em serbilind in miletê xwe re, em kê em em hêza xwe re ne, em em YPG YPJ xwe re ne, em em va qehremanê xwe re ne. Heta roja dawî em dev ji axa welatê xwe ne, em dev ji qeseda xwe û YPG xwe YPJ xwe naberdin. Em ser em berê em em ê heta hûgirînayê me ser çiya hene ew leheng û qehreman hene li berxwedaniya xwe dikin. Em jî kê em ber wan em ê ber xwe em ê xwe li ber xwe xin. Û heta nuqta dawî em ê ber xwe xin, em em ti car ji dev ji axa welatê xwe naberdin, dev ji axa welatê xwe naberdin, em dev ji Rojava naberdin. Em xwîna xwe bi canê xwe, bi zarokê xwe, bi malê xwe em ware ne. Û em bê bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî bijî berxwedaniya Serêkaniyê, bijî berxwedaniya serê berê Girê Spî û bijî berxwedaniya Rojava û her bijî û her bijî û her bijî Serok Apo re û şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Bajarê Tirbespiyê dîsa jî meşeke girseyî şermezarkirina hemû dewletên navnetewî yê ku li êrişê xwe li ser Rojavayê Kurdistanê tînî em dîsa bi girseyî meşekî li hemberî dewleta Tirk em meşekî bi girseyî didin ew kirin ji bina ku gelê me û Rojavayê Kurdistanê tevahî azad jiyan bikin û di welatê xwe de rehet jiyan bikin ji bina wê jî em her li qadan û her li ser piyan in û pişta hêza xwe YPJ û YPG û QSD em dibêjin hemû gelê me pêwîst e her li ser piya bin û ti carî jî wisa di mala xwe de di kolanan de ne her li kolana bin. Ji bina wê jî bire ser piya bin gelê me û em dewleta dewleta Tirkiye ya faşîst em dar car di şermezar dikin û em bangawazî hemû gelê me ku xwedî maf in xwedî îrade ne ji bina wê jî pêwîst e hemberî êrîşên dewleta dagirker rabin ser piya pêwîst e gel bêdeng nebîne. Wekî hûn dizanin ev 8 sal li Rojavayê Kurdistanê kedekî tê meşandin e. Ev qas şehîdê me hatine dayîn pêwîst e em xwedî li keda xwe derkevin. نحن هنا نشارك في هذه المسيرة الحاشدة من أجل أهلنا في المناطق التي استهدفها العدو التركي ونقول لهم سوف نبقى صامدين صامدين لآخر قطرة في دمنا ولن نفرط بأي قط شبر من أرضنا السورية ونحن صامدون صامدون إلى الأبد ولن تذهب دماء شهداءنا ولا جرحانا وسوف نكمل المسيرة حتى نهاية المشوار. Şehîdê xwe bîr tînin û bejna xwe li ber we tînin û selametê ji hemî birîndarê xwe re dixwazin. Em in dagirkiriya dewleta Tirk ser Serêkaniyê û Gurê Spî nalew şermezar dikin. Bila dewleta Tirk baş zanibe êdî nema kare pêşiya vîn û îradaya gelê Kurd bisekine. Gelekî ku ev qas zilm û zordarî dîtiye û dewa azadiya xwe dike û dewa mafê xwe dike bi çi rengê mabe êdî ê azadiya xwe û dest bixe. Bila hemî dewlet jî zanibin heger xwe bixin destek li ser Kurda êdî nikarin pêşiya vê îradayê bisekinin. Îradayeke ku fikr û felsefeya ev xwend ev em bêjin ev şagird fikr û felsefeya Rêber Apo perwerde bûne êdî kesek nema kare li pêşiya îradaya we bisekine. Ez hêviyê ji hemî hizbên siyasî ê Kurd dikin ku destekê bixin destê xwe bixin destê hevdû de û êdî yekîtiya xwe îlan bikin. Êdî ne wextê em bêjin nakokiyê wanekî siyasî derkevina holê. Bijî Serok Apo şehîd nabin û şehîd nabin. سعاد حسين رئاسة المشتركة لبلدية تربسبية. طبعا اليوم طالعين مسيرة ضد تنديدا للاحتلال التركي على مناطقنا. طبعا شفنا من يومين صار في اتفاق روسي تركي على منطقة آمنة داخل الأراضي السورية. طبعا نحن نندد بهالموضوع، نحن شعب ضمن مكونات هالمنطقة ونطلب الأمان، كون منطقتنا تعيش بأمن وسلام وجميع مكوناتها، ونحن شعب يحب الحرية وما نقبل أي تعدي على أي شبر من أراضينا. طبعا نحن مع الوجود المكونات الموجودة هنا عم نطلب أنه يكون المنطقة آمنة من يعني من الدول كافة، ما أنه تنحصر بين تركيا وروسيا. لأنه نحن شعب نحب السلام، نحب أراضينا تظل آمنة، تكون متحابة بمكوناتها، بفكر الأمة الديمقراطية يلي جمع كل المكونات، ونتمنى الأمان لكل أراضي سوريا، كون أنه منطقتنا هي أيضا جزء من سوريا. Vê êrîşa li ser Rojava tevahî her çar parçeyê Kurdistanê em şermezar dikin û xaseten ew Erdoganê faşîst ku ê bela xwe firoştiye Sûrî xaseten û nema bela xwe jê divekê û em dibêjinê de em weke jin em tim û tim em ê ser piya bin û em ê daîmen destê me wê çavê wî de bê em nahêlin ku bostekê ji erda parçeyê Kurdistanê bibê û em nema dibekine yanî dewletê NATO em nema yanî hewar dikine wana ji ber ku tiştekî ji Kurda re nakin û em ê bi destê xwe em ê heqê xwe stênin û heta jinek li parçeyê Kurdistanê heye em ê ser piya bin heta ku em Kurdistana xwe rizgar kin. Em ji weke gelê Tirbespiyê ji destpêka şoreşê û heta niha jî em ser piyan e û em gorî soza ku me bi şehîda re dayî û li gorî fikr û felsefa Rêber Apo em di herekê de ne, em dibînin destpêka şoreşê dewleta Tirk ya faşîst xwest êrîşî ser Rojava û Bakurê Sûriyê bike lê hem tim weke bê gelê me hem hêzê me bersivdayînek tûndanê de û têk diçû lê dewleta faşîst Tirk îro em dibînin ji nihê cotmeyê ve heta nihakê bê hevkariya hinek dewleta dewletê ku îro bûne alîkar jê re û êrîşî ser bajarê Serêkaniyê kirin û girê spî kirin vê dewleta hinakê weke dibê ne li gorî bercewendê bû çawa bibînê bi gelekî hew qasî biçûçik bê îmkaniyet karî bû xwe xwe bi rê ve bê ser li Rojava karî bû va pêkhatiya hemîka jî ser li gorî fikr û felsefa Rêber Apo dema got em netewa demokrat dixwazin ne ji gelê Kurd tenê re ji hemî pêkhatiyê Rojava re em dixwazin yekbûnê dixwazin em demokratiyê û azadiyê dixwazin. Bi rastî gel soz daye heta dawî pişta Qesedê bê pişta YPG û YPC bê ev hêzê ku îro gelek cebha de em ji va çeta parastin ev çetê ku îro dewleta Tirk wanakê temwîl dike herekî ji derekî aniye dixwaze demografiya Rojava biguherînê gelê xwediyê cih ji cih derxê wana bi cih bike lê me soz daye heta dawî em ê li ber xwe didin em ti cara qebûl nakin koletiyê û em dibêjin gelê Kurd bi taybet ne ew gelê perê koletiya hew qebûl dike û weke jin em îro em dibêjin di vê şoreşê destpêka şoreşê heta niha de jî me cihê xwe tê de girtiye weke YPC weke mecalê siyasî civakî em ti cara qebûl nakin û em nema qebûlkirin dagirkiriyê ser xwe û em dibînin ji roja ku dewleta Tirk êrîşî Serêkanî kiriye heta niha her ro her ro her ro em li qadana ji ber ku em koletî em dibêjin yan jiyaneka azad mirineka koletî em ti cara nema ser xwe qebûl dikin û spas ji we re. Bijî. Wekî gelê Kurd ê Êzidî li navçeya Tirbespiyê îro tevlî meşê bûne li ser vê qetilama ku li ser gelê me tê kirin. Ev îro çend roja koçberî çêbû, kuştin çêbû, talan çêbû. Em vî tiştî qebûl nakin. Îro jî îtîfaqî di navbera Tirkî û Rûsya de çêbê lê ew îtîfaqî ti mafê gelê Kurd nadiyê de û ew mafê ku bigihê astan û bejê gelê Kurd li vê derê azad bûye hên jî em negihane wî mafî em bi hêvî ne ku her kes îro alîkariyê bidê gelê Kurd ev qetil'am ev koçberin hinkî bisekinê ta em jî bigihin ew mafê ku îro em dixwazin. Em Erdogan şermezar û ne'let dikin. Em ser axa xwe ne me Erdogan dawa çi li me dike? Me dawa tiştekî zêdeyî lo nekiriye. Û ka mafê insana ku zarokê me dine kuştin dermanê kîmyawî tavêjine me. Kanî mafê insana ber werine me ve. Heme şatir in biştexilin bi ziman û hew wekî dî bi fi'lê xwe dikin. Em ti carî ji wan re qebûl nakin û berê bela xwe ji me vekin û em di erdê xwe de ne û em zêdeyî lo naxwazin û serkeftin ya me ye. Û tundiya herî mezin ser bedenê jina tê kirin. Lewma giştî rêxistinê jin jî xwedî şoreşa jin derkeve. Şoreşa di sedsal û 21emîn de deng vedana giştî cîhanê bû. Em ji gelê xwe jê dixwazin bi hêza xwe bawer bin, xwedî li şehîdê xwe û xaka xwe derkevin û em dibêjin her wê serkeftin ya me be, her wê serkeftin ya me be, her wê serkeftin ya me be û bijî berxwedana rûmetê. Temaşevanên hêja me dosya xwe ya îro de nerîn û helwestê kesê ku tevlî meşa navçeya Tirbesiyê bûbû nas kir. Li vê derê jî em digihêjin dawiya dosya xwe ya îro hûn her şad û bextewar bin.